Befrîn Şivan Emo, Hemrê me 28 sal. Berî fermanê em li Koco bûn, li gundê Koco, yanî mala babê min ji berê de min li wê derê bûn. Û roja a sisê heşt 2014 berî hingê bi sê meha weke ehdatê Daiş û wan tişt derdiketin xelkê digot Daiş hatiye yan ne weke niha bû telefon û ew nebû peyv zilama peyva zilama a xelkê bû. Gotin hatine Mûsil û dûra Tilehfer û dûra a Şingal. Roja sisê heşt sibehîn zûde pêşmerge û ew hatibûn li medresê di gundê me bûn berî hingê bi isbûekî ala esas mesele ji hîmayê re. Duranê sibehîn zûde saet heft berî yimkin berî saet heft roja sisê heşt 2014 pêşmerge û ew ji gund çûn. Duranê weke xelk lê girabû saet heftî sibehê xwe gotin ku xwe karkin zû bin em ê derkevin Daiş hat. Em ê di bê terimbêl bûn. Ê di mamê me em çar aîle dibûn. Terimbêlê tê teneka hebûn û ê teneka nebûn. Bi di terimbêl em hemû ma hinek tiştî xwe yê sehel kire bodiya de û em siwar bûn û em derketin berê bi cî. Em çûne Qinê. Ev danê sibehî bû. Hinek ji gundê me man gelek jî û em hinek ji me derketin jî. Em ê dike derketîn li Qinê. Em hatin gehiştine Qinê û li wê derê gotin ku Daiş ku mesela li wê derê mihasir kirin. Gotin ku rayeke spî elemekê bilind kin em tiştekî wan nakin. Wisa kirin çaxê ku em çûyîne Qinê ne bes em bi tenê mesela em her çar aîle li wir bûn gelekî dîtirê berî me li wir bûn. Li wê derê wisa ma weke gotina wan kir hatin em jin dane aliyekî û zilam dane aliyekî û mesela zaro jî li ba dakê de wan hiştin. Gotin ku mobaylê xwe û herçê zêrek bî re heyî herçê heqek bî re heyî çi tişt heyî hemû kom kin. Hemû ji me birin bi siwîcê terimbêla ve hemû kom kirin. Li Qenê meşrûekî îdewacin wanî mezin bû li wê derê em jin û zaro hemû kirine wir de û zilam jî hemû cuda birine bû alî de. Bi rastî weke bi dîtina çava me ne dî kuştin bes me hisa telqa wan kir hinga heke kuştîn. A deng hate me. Li nêv wan zilama de di mamid min bûn û di sê kur mamid min bûn û sê birad min bûn. Duranê heka ew weka xelas kirin dura hatin bi terimbêlê êd heka me pî bazdayî bi terimbêlê me êzid ge em hemû li terimbêla siwar kirin û birina Şingal. Em li Şingal bûn heta îvarî û duranê heka bûa şêf em birina Tilehfer. We li Şingal birin ku derê? Em malekê de. Di sê ho mesel di sê mal bi ser yek ve bûn em birina heta bûa dinya bûa tarî ke bûa şêf û em birin. Em gelek bûn gelek ewail bûn hemû jin û zarok tenê bûn. Em birina Tilehfer em medreseyekê. Sê roja em li wê medresê de man em hemû bice hekem birina wê derî berî me jî gelek ewailê Êzidiya hemû jin û zaro li wir mewcûd bûn. Yanî li pîş me êxsîr kiribûn. Sê roja em li wê derê man bê xwarin û xêr avê tiştek yanî sibehîn heta îvarî wecbeyeke bi tenê xwarin tanîn ya mesele semûnek û xeyarek ya semûnek û timatek û av jî av tanîn bes av tibî xwe weke bi derman û ew bû dîm ke me av bi ava wan vedixwar dîm serê me li erdê bû dîm min nivistî bûn. Sê roja em di wisa bûn piştî sê roja bi şêf teyarê qasifand li wê medresê de gubel ev pasên mezin min şea anînim hemû girnê de min birine hefsa Badûş. A daka min bû û xwîşkên min bûn û jinbira min bû ji mamên min bûn yanî em ê di heke ji mal em çûyînim jin û zaro hemû di pêg re bûn û û berî mesela min gote te li wê derê jî gelek êzidî dîtirê bûn yanî ji hemû gunda ji daxilî Şingal ji gundê dîtirê Pa mesela ne me hemû nas dikir wan jî min nas nedikirin bes pa em hemû êzidî bûn. Em birine Badûş, hepsa Badûş. Ji her sê roja ji bîdayeta hekem girtîn de digotin lazim e hûn bisilman bibin. Şehadet dan digot lazim e binê me çi got hûn weke me bîjin. Em birine hepsa Badûş heft roja min li wê derê bûn isbûekî. Ew jî nefsa wî halî, nefsa tilehfera min bê xwarin û ew bûn û ava weke min gotiye we mesela a naxweş bû. Piştî isbûekî teyarê dîsa li wir jî da. Bes li wê xîlala wê fetrê de. Li Telehfer û li Badûş hîş em hemû di pêk ve bûn yanî yekişman nebirin. Li wê derê heke teyarê li wir jî da ketine nêv me de jinê di hemrê daka me û daka min ew hemû dane aliyekî û jinê di zewicî de heke zarokê di wan heyîn dane aliyekî û em keçikê ê di weke ez bijîma te ji neh sala heta sîh salî ê di cihê bi tenê birin. Em daka daka min ew li pîş me birin û jin bira wan xêr ez û û du xwîşkit xwe man pem sisê bûn ê dîtirê mesela ê dizewicî bûn ne li ba me bûn. Û ê keç mamên min jî ê cihil û ê keçikê di wir hemû me re hemû mesela em birine Mûsil wê şêvê. Em birine Mûsil maleke di sê tabiq bû a mezin bû. Li pîş me jî gelek keçik ji hepsa Badûşê me re anîn û li pîş me jî gelek li wir de bûn. Yanî bi heyt ew male tijî bû. Cî nebû hemû keçikê cihil bûn. Li wê derê em ketine nêv me de li wir jî em kirine du wecbe mesela yek birin gotin gomê şîna reqa û gomê yekê îna ji biac. Em em li wê xilala wê şêvê dem şêvekê li wir bûn. Datin diketine nêv keçika de em emîrê wan DAIŞ datin hina dido hina sisê yanî heseb mezacê xwe herekî dido sisê dibirin. Em exîr jî em teqrîben dor dor çêl keçikî man. Duranê heke mesela hemû xelas em dor çêlî man em vegêrana biac. Di min çi em anîne biac ew jî em malekê de. Li wê derê gelek tişt anîn weke tiştê cilk û tişto anîn ku lazim e hûn hemû xwe bişon û xwe bibedilînin ku hûn weke ev çend roj e û şiklê we xwe ya neke hûn ji ber me xwe wisa dikin. Kirtê we hemû a bihîst bê cîlan. Cîlan gotina wê ku lazim e yanî ew birin ku tu here berê kirina hemamê de xwe kuşt xwe întîhar kir. Bi rastî ti nasîna ema wê weke ew ne ji ba me bû ew ji Tilhizêr bûn yimkin û em ji Koço bûn bes gelekê jî yanî li xurfa heke em tî de ew jî kel ba me de bû. Ew birin bi zora yanî pî girtin û bi zora birin xwe întîhar kir. Heke wê xwe întîhar kir û keçik hemû giriyan û qodîn bi ser hemû ket yanî hemû tirsan yanî weke tu bîjî bi cara berî tu yekî kuştî li nêv xwe de bibînî gelekê bi zehmet e. Duranê DAIŞ hat laşê wê birin niza birine kê derê. Bi Xwedê heke min gote te hingî tirsam kirtê heke wî wextî telqayekê li min ketbe xwîniş min neçû baş tirse. Ji ber weke li hemrê xwe hemû dev care here berî zilam tiştekî wisa bibînê ji xên tirsa heke me li pêş dîtî gelekê bi zehmet bû. Dora di terimbêl anîn em em keçikê di wir jî de em hemû siwar kirin û birina medreseyekê ji daxil daxilî biac. Li wê derê jî te gelek keçik dîtirê jî pe li wir hebûn bi rastî berî me. Duranê li wir jî her di roja sisiya min li wir me dîsa li wir jî her car hinek diketine nêv de hinek ji xwe re dibirin. Gunha hinek yanî DAIŞ dihatin hinek keçik dibirin. Ji dil yanî ziravê me qut bûbû dilûên me qut bûbûn yanî bi heyt heke derî vedibû te nizanî çi wê bi serê te yê. Duranê em Derewt pîsin nizanim 14 13 ededê me niza çend bûn dor 14 15 keçika man em em anîna girzerik li wê derê qur'a li ser navê me hema nivîsîn û kirina dibîkekî de qur'a çêkirin û DAIŞ'a dihatin navê me dikêşan hecê navê wî mesela navê yekê jî re derketba dihat bi destê digirt û dibir. Yekî Iraqî mesela navê min jî re derket yekî Iraqî bû. Wî ez û xwişka min bû û xwişka min e dîtirê ji li Mûsil ew birina Reqa a mezin û ez û xwişkeke xwe bûn û keç mameke me dî bû. Ê dîtirê jî bi rastî hêla ê di gundê me di Koço bûn weke me hemû nas dikirin. 2016 bû, nozdeh meha şeş 2016. Gelekê tiştekî tebîî ye mesele çê bibe ji ber tiştê heke me gel fermanê de ez pî xesirîm gelekê mezin bû. Sê birad me id şebab id id ciwan il kulîlka hemrê xwe de mesele bi destê DAIŞ çûn heta niha mesîrê wan î mechûl e. Yanî heta rifatê wan me nedîtîne. Û bi tiriş heftî zilamî ji mala bavê min, ji mamên min, ji kurmamên min, ji keç mamên min heta niha di mefqûd û êxsîr in, heta niha mesîrê wan jî kî mechûl e. Û xwedanê me êd heke hatîn jî hemû mesela derketin hinek çûne Elmanya, hinek çûne Astralya, hinek Kanada, hinek li Iraqê ne. Yanî bê bê xêrî însan dibiya dibiya nexweşî jî re mesela û dibiya ew xewnê nexweş zilam carna ekîd behwer bike her ji fetreyekê xewnê nexweş ew tiştêke me dîtî zilam weke bibînê jî bi zehmet e. Li wê derê ez heke ez nivistim li ba DAIŞ heke ez nivistim jî gelek cara heke ez radbûm weke mesela ez nivistim xweş nivistim li ser aqilê ê mal nivistim bes heke ez rabûba me mesela ez radbûm ala esas ino weke ez li mal im û berî fermanê bes heke ez radbûm mesela min tiştekî dîtirê dî. A yanî li ba wan jin mesela ji dil yanî heqîqet qîmetekî jinê li ba wan nebû. Tu zanî heke zilama îhtirama jinê kir ne lazim e zilam weke îhtirama a xwişk û dakê xwe bi tenê bike ke kî jin bê lazim e zilam yanî weke çaxê ke em hemû birîn ji hemrê neh sala de heta bi 40 salî û 50 salî yanî em di weke keçê di wan bûn ya em di weke ya hineke mesela li hemrê DAIŞekî li hemrê 50 salî keçikeke neh salî dibir yanî ev ne qanûn bû. Fe însanetî nebû ewelen demîrê wanî mirî bû însanetî li bal nebû û pîs bûn bi kulil ehwal heta tu bîjî zilam jî re bîje xelas nabe hingî pîs bûn ji ber ne ne qîmetê jinê zanîn ne îhtiram ne qanûn ne dîn bûn ne îman bû yanî tiştekî qenc li bal min bi xwe tiştek nedî ebed. Bi rastî ji bîdayeta a hîç wisa li Sûrî nehatî, ji bîdayeta a fermanê de û heta niha heçî derek ez bigihimê de bi rastî me weke nedixwest ev tiştê heke bi serê me hatî tikrar bibê. Di car bi hinê dîtirê bê yanî ne ji çi ji çi miletî be çi însan be me navî ji ber a heke bi serê me Êzidiya hatî li 2014 bilfiil yanî li Li Rojava weke em bijin dibare dibê dîsa di car bi serê wan jî hat. Vica bi rastî tişt ney bi dilê me û em gelekê pîtîşin yanî ke weke em jî me jî ev tişt jî dît û em jî ketine vî dirûfî me nedixwest wisa lî bê bi rastî û em gelekê berketîne û bi Xwedê yanî ji ji alemê hemû re em Herçiyê karibê mesela misaada wan bike ma di vî pîve rabûbane bi rastî. Yanî ez bi xwe niha tiştekî ji min nayê xêr gotinê ez bîjim bes yanî bi gotinê jî min texsîr nakin. Gelekê min li ser tîşin û teb'en ev ê diheke wisa dikin hikûmeta wan jî ew jî fi'lê DAIŞ e şixulê wan e ji ber tiştê heke me dîtî DAIŞ kirî xêr kuştin bû. Û û weke îxtitaf û îxtisaba jina bû a keçika bû. Ev tişt li Rojava jî nefsa a Iraqê û Êzidiya li 2014 çaxê ke bi serê me hatî min dibîne bi serê wan jî tê. Tiştê heke li 2014 bi serê me Êzidiya hatî behwer bike ji Xwedê hecî deraz bigehmê de min navê bi serê însanekî dîtirê ji ber gelekê bi zehmet bû. Min navê bi serê yekî bê. Bes pavêca evel Sûriye weke dîsa wisa weke me fermana me li serê wan jî hatiye û girte sibe li dernê dîtirê jî çêbibe. Weke em ez dibîjim bi rastî tiştekî gelekê nexweş e û ji heqê me ye ji ber heke me ev carekê dîtiye îhtîmal e mesela ez dibîjime xwe weke mesela carekê çêbûye îhtîmal e bibiye du car jî tişt teb'en ney mustehîl e. Vica ev weke ev guharîna van van hepsiya wan heke ji weke ji Sûrî tîna Iraqê gelekê bi zehmet e tirs kete zikê me hemû de û heta niha jî û zilam nizanê misteqbelen çi wê çêbê bes bi Xwedê bi rastî bi zehmet e. Zilam heke la semehella tiştek çêbû zilamê mecbûr e li ber xwe bide.